Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Evdem û hemû demên we baş guhdarên ezîz yên Podcast Kurdî Mihemed Salih Bedir xanim ji bernameya Rabêj dîsan li gel we me. Di du bernameyên xwe de me behsa koronayê li Başûrê welêt û li Rojavayê welêt kir. Îro jî em ê behsa koronayê bikin li Bakurê Kurdistanê. Mêvanê me nivîskar û doktor Erdal Sîpan e. Birêz Doktor Erdal Sîpan, ev nexweşî berbelav dibe li hemû cîhanê. Xweparastina wê ya bergiriyên hikûmetê eşkere kirine hûn çawa şîrove dikin? Lewre li Ewropayê û gelek welatên din ê cîhanê rewşa awarte hatiye ragihandin, lê li Tirkiye heta niha rewşa awarte nehatiye ragihandin. Di nezera we de bergiriyên Tirkiyeyê heta niha di asta parastina canê xelkê de di çi astê de ne? Heta niha wekî hûn jî dizanin hemû welatê cîhanê ev nexweşî ev vîrus belav bûyî. Bi rastî heger pêşî lê neyê girtin wê hîn jî belav dibe bibe sedema gelek nexweşiyan û gelek mirinan. Divê bergirî bêne girtin û beriya wê jî divê gel her hikûmet her dewlet gelê xwe bi awayekî rêk û pêk agahdar bike, agahî û zanînên zelal gel ve parve bike, aşkera bike. Yani îro hiç kes nizane li Tirkiye asta nexweşiyê kîjan raddeyê de ye. Ev yek wekî din kes nizane kîjan bajarî çi qas nexweş hene, çi qas kesî ciyana xwe ji dest daye. Ev yekanan kiş bi awayekî aşkera nayên gotin ê ji ber ku dibe ev yeka jî pirsnîşana ew ê tîne bîra merva gelo hîn tiştê neveşartin yan na. Egavan di derbarê va bu yerên awate ên berê dinêrin bi rastî gelek tişt hatine veşartin ji ber vê yekê di derbarê vê mijarê de jî şik û gumanek heye. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Bebexşîn doktorcan, divê çi bêkirin? Yani tuşta ku bêkirin divê bi awayekî rêk û pêk bi awayekî durust divê gel re ev agahî ev rewşa heyî bêt li parvekirin. Divê car bi car ev agahî bêne dayîn bi awayekî zelal bi awayekî aşkera. Tevî hemû kêmasiyan divê bête gotin. Lêbelê her carê axaftinan de gotinan de nivîsan de û wek rewşê wek zak baş, pir baş didin diyar kirin ki ji vêya bawer nake li gora vê jî nikare tevbigere. Aniha serê xelkê dest nezelaliyekê ye. Wekî we jî anî ziman hemû welata rewşa awarte îlan kir, lê vê dirê ew yeka nayê gotin hêj ji ber vê yekê jî millet dixebite karûbarê xwe pêk dîne, ciyên qelebalix jî çêdibin. Ev yeka jî îhtimala ku vîrus bigere zêde dike. Yani divê ev rewş divê bi awayekî zelal were raxistin û li gora wê jî tedbîr bêne standin. Niha em îro nikarin ji ber xemên aborî yan jî dîplomatîk em nikarin nêzî vê meselê bibin. Ev mesele heke em serê serî de bi awayekî rast zanistî em pêşîlê nekirin ve bibe sedema gelek mirinan. Ez dixwazim meseleyê bînim ser herê bajarên Kurdan, Bakurê Kurdistanê û em dizanin duwarê materyalên pizîşkî û tenduristiyê de kedawê jî gelekî zêde ye. Materyalên bi kurmancî hûn amade dikin. Hişyariyên ku têne kirin gelek jê bi tirkî ne. Mesela kalûpîrên me kalûpîr hedefên vê nexweşiyê ne û ew jî bi tirkî nizanin. Di vî warî de divê çi bêkirin? Yani hişyariyên bi Kurdiya kurmancî û di milkî ku kalûpîr jî jê bên fêm kirin heta niha hatine kirin ji aliyê hikûmetê ve anna ku saziyên medenî yên sivîl partiyên siyasî yên Kurdan di vî warî de tu xebatê wan çawa şîrove dikî duwarê parastina canê xelkê di hişyarkirina beramber vê vayrûsê de. Bi rastî divê warî de hikûmet pir xemsar nêzî dibe û heta niha di derbarê amadekirina materyalên Kurdî gelek qelsî gelek lawazî heye. Hema em dikarin bêjin di vî warî de qet xebateke wan tunê belki ve şopan dibe rêxistina tenduristî a cîhanê materyalên bi Kurdî amade kirin lê belê hikûmetê
دوی وارد قابک ناوید اشبرگو کردی هین تونت حزبینه هین لهمبر کردی پولیتیکای اسیمیلاسیونی بر دوام دوی وارد پارتی و دزگه هین کردی جی سیستمان قرصمان یعنی سه محزله تره اف مجرد اف مسئله روژاوا مده لبلی هین جی ماتریالین گوگل و مسئله آگاهتر بده لکوراوی تدبیر آمستینه به آوایی که رکوبک نهاتنه آماده کردن هینجی که ماسی هنک حولدان هنه لی اب حولدان پرکمین دوید سنه حتی بنی هر کس خوبگی نوا ماتریالان وصاد به آماده کردن هم وک ویدیو هم وک دیتباری نویس سر طورا جواکی لی مخابن دوی وارد هنک که ماسی چیبون دواره سازی و دزگهین پارتین کردی دجی استاکو دوی بحثا کردن هش نهاتیه دوی وارد دوی ام دمل دست زوب ام زونی و في مسئله ام چاوت کارن پیشیله بگن ام چاوت کارن آسه بکن یعنی باندوراوی ام چاوت کارن کم بکن ام هم خباتا بمشین هم ماتریالان آماده بکن veya gelre par بکن. Podcast Kurdi qsedikê ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Kurdistan'ın gerek agahiyên nerast digerin der dorî. Mesela destê her kesî bikeyî. Ben gavat lê dinêrî zanyariya navnetewî lepek peşniya nekiriye. Yan jî belgeyên zanistî de yan jî belgeyên kesên bi spor uzana yekê de besa lepekê naketê. Civak hemû herkes de gavat kevî sıxaxê destê her kesî de lepekeyî. Lepek ve virüsê zêdetir digerîne. Ya her ilginin cihê xelebalık ve em nêzî hebdû nebe cihê xelebalık nesekinin em giş destê me bê em ji malê de nekevin û temas nekin û gava me destê xwe bir devê xwe pozê xwe çavê xwe beriya wê muheqqeq divê bi sabûnê bi avê divê em baş rind bişon eger ne pêkan be jî em dikarin bi dezenfektanên destan dikarin paqij bikin û dur hinek agahî heye hinek agahî hinek gotin digerin ne rastın em mecburin kesin zana sazî û dezgeh partî divê warîdê gel rast agahtar bike. Doktor Can ez dixwazim pirseke din jî bikim bila ev axir pirsa min be nihar ciwan jî li malê xwe rûniştine gelek ciwan jî li malê ne û hemû ciwan medya civakî bikartînin ew dikarin çawa alîkar bin ji bavûkalên xwe re ji kalûpîrên xwe re bangek te li ciwanan bi taybetî heye ku hişyar bin di vî warî de. û divê ciwan jî kesên ên ku bi awayekî rast durust bi awayekî zanistî hatine amadekirin divê vana bişopîne vana derdorê xwe kesê ku xwentin nivîsandina wan kêm yan jî kesên ku veya nikarin xwe bigînin veya wan re par ve bike vê mesele münaqeşe bike û tevahî rê û rêbaza pêşîlêgirtinê bivînin. Niha heke em wek civak taybet jî Kurd wekî civak heke va mesela va pirsgirêka çareser nekin zûzuka kes wê neyê dest nevê me. Rast e gere em daxwaz bikin lêbelê em divê rê û rêbazên xwe parastinê divê em xwe bi xwe rûnê bişêwirin bibînin û pêk bînin. Bi vî awayî ancak em dikarin civak xwe biparêzin civakê biparêzin dê û bavê xwe mezin biçûkê xwe em biparêzin. Podcast Kurdi qsedikê ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Belê mixabin li ser vê gotina we ez dixwazim tiştekî lê zêde bikim Doktor Can li Rojhilatê Kurdistanê li Baneyê li Seqizê em di kurtevîdyoyan de dibînin li nexweşxaneyan çi tiş tune ye ne ekîpman hene ne cilûbergên doktor li ber bikin hene ne berçavkên pizîşkan hene du kurtevîdyoyek ji min rehat hin rojnamevanên Rojhilatê Kurdistanê ji min re şandibûn dûr de berpirsekî nexweşxaneya Baneyê dibêje bang li xelkê dike dibêje ji bo Xwedê neçin hecê xêra nekin kelû pelên xwe
او غرجی کو نه بچنه حجی بینن بدن نخوشخانهان توتش دستمده نمایه کفن نمانه امریان تخینه دوی وارده هشیارین وجی گلکی مهمن گلکی سپاس با کتوبر بشتاری برنامه رابش پودکست کردیه بو دوباره سپاسیر تدکن مالات آبابه بله اجی گلکی سپاس دکن دوی وانده هیوی و دافازه ما اوه گل با آوائی که راست ولا اگاهتار کرن زانین و کریارین حتی نها در کتنا خوله با آوائی که زلال با آوائی که راست جگل ربه پاوه کرن لگورا و بجی ام کاربن تدبیه خوب بستینن ام مجبورن خوب خوا جه حقیبه که در کردن دن باش Podcast Kurdi kısa dike. Ji podcastkurdi.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin.